Emmanuel Macron temaşevanên hêja ne tenê serokê Fransa ye, lê hem camêrekî Fransî ye, hem jî dostekî gelekî nêzîkî yê Kurdan e. Di rojên gelekî teng de Macron piştgiriya Kurdan kiriye, bi tenê nehiştine. Emmanuel Macron di axaftina xwe de li pêşiya balyozên Fransî pir pesna şervanên Kurd da. Got, şervanên Kurd li Sûriyê şervanên azadiyê ne, ew ê li Sûriyê piştgiriya xwe ji bo şervanên Kurd yên azadiyê berdewam bikin, ew dev ji Kurdan bernadin û Fransa deyndarê Hesedê ye di ku şerê çekdarên tundrew dike. Emmanuel Macron dibêje, dema ku di sala 2018 de hinekan pişta xwe dane Kurdan li Sûriyê, wan li Sûriyê Kurd bi terê nehiştin û niha jî dibêje Fransa Kurdan bi tenê nahêle. Soyons fiers de n'avoir jamais cédé à la facilité de croire que le dictateur pouvait être réhabilité. Li Sûriyê em serbilind in ku me tu car xwe neda ber hêsaniya bawerkirinê ku dîktator dikare were efûkirin. Em li ser soza xwe ya ji 2011 ve berdewam bûn ji bo Sûriyeke serwer, azad û rêzdar ji bo pirrengiya xwe ya etnîkî, siyasî û olî. La dette que la France a à l'égard de l'ensemble des forces démocratiques syriennes et de combattants de la liberté comme les Kurdes. Em ê bi hevpeymanên xwe yên di şerê li dijî DAIŞ'ê de dilsoz bin û ez vê yekê li vir bi hêz dibêjim. Ji ber ku em deynê Fransayê yê li hember Hêzên Sûriya Demokratîk û şervanên azadiyê weke Kurdan dizanin ku di salên zehmet de li kêleka me bi cesaret li dijî komên terorîst şer kirin. Di 2018 de dema hin kesan pişta xwe da wan, Em ji wan dûr neketin. Em ê di pêvajoya niha de jî wan tenê nehêlin. Em hay ji pêvajoya veguhestina siyasî ya ku dest pê dike hene. Wezîrê me yê Ewropa û Karên Derve ku ez spasiya wî dikim, berî çend rojan bi hevkara xwe ya Almanî re çû Şamê û bi zelalî daxwazên me anîn zimên. Tevlîkirina hemû beşên opozisyonê, garantîkirina ewlekariya penaberan ji bo vegerê, Berdewamkirina tekaşûna li dijî terorê, bi zelalbûn û hilweşandina hemû avahiyên çêkirina çekên kîmyawî û torên çêkirin û bazirganiya madeyên hişber. Em dixwazin ku Sûriyeya nû beşdarî ewlehiya û aramiya herêmê bibe û bi vê armancê em ê di biharê de Konferansa Bexdayê ya sêyem li dar bixin da ku li ser asta herêmî projeyên nû yên berbiçav ji bo berjewendiya giştî, aştî û ewlehiyê pêk bînin û di bingehê de rojeva ku em li Iraq û Sûriyê dişopînin, parastina serweriya her welatekî û her wiha modela pirrengî ya ku bingeha wan e.